Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Em îro dîsa pirtûka Ehmedê Xanî Mem û Zîn ew pirtûka ku gelek navdar e em dixwînin. Me beşa çardehê qit'a çardehê me dest pê kiribî. Mebhes û mijara wê qit'ayê li ser sala Kurda de Newrozê de her sal ku adet e, irf e, adet e li Cizîrê keç û xort û law wê Newrozê de derkevin, şere hemkûfê xwe bibînin, yê wek xwe bibînin û di wê rojê de ruxseta wa heye. Di wê rojê de rasthatina Memê û Tajdîn e û Sitiyê û Zînê ku rasta hev hatîn û vê ca wextê rasta hev hatîn çi şekil medhûş bîne, çi şekil bêhiş bîne, çi şekil ji hişê xwe derbas bîne. Me behsa wê dikir, em behsa wê didomînin. Yanî çimkî kitab bi xwe jî heta heftî rêzika, heta heftî malika behsa vê eşq û vê evîna xedar dike. Şêxê Xanî vî şeklî didomîne. Ne fehm û xîret, ne eql û ne hûş. Gêrbûne li ser zemînî medhûş. Fil cumle ji eql û canî têr bûn. Fil halî ji dûr ve her du gêr bûn. Wan her du firişteê di kubbar, dîtin du melek ziyade dildar. Mehpare ne lêkin avîta bin, dildare ne lê ceger kebab in. Wextê Mem û Tajdîn, Tajdîn û Mem cilê keçika, kincê keçika li xwe kirine. Sitî û Zînê jî kincê kurika li xwe kirine. Came tevdîl kirine, kincê xwe tevdîl kirine da xatirê ku rasta hinekî wek xwe bên. Wextê rasta ev hatin her du teref bêhiş man. Me dersa borî de behsa hinekî jê kir. Em hê jî dewam dikîn. Dibêjin ne fehm û xîret, ne eql û ne hûş. Wextê Tacdîn û Mem çava her du delala ketin, ne fehm wara ma, ne eqil serê wa de ma û ne hiş serê wa de ma. Gêr bûne li ser zemînî medhûş. Li ser zemînê erdê gêr bûn ketin erdê ji hiş û sewdaa biran tiştî bi ware nema. Fil cumle ji eql û canî têr bûn, bi carekî ji eql û canê xwe têr bûn yanî dev ji eqilê xwe berdan, dev ji rihê xwe berdan, adeta te got rih ji wî qalibî derket. Fîlhal ji dûr ve her du gêr bûn, cih de her du gindirîn, em dibêjin gindirîn, gêr bûn ser erdê, yuvarlanıp gittiler. Vê manê. Wan her du firişteê di kubar, dîtin du melek ziyade dîldar. Vêca wan her du meleka, ew melekên ku kubar in, Sitiyê û Zînê, Dîtin ku du melayket erdê gindirîne. Dîtin ku du melayke li erdê zivirîne, ketine erdê, du firîşte, firîşte melayket in. Wan her du meleka dîtin ku Du firişteê di kuva her du firişteê di kubar. Wan her du melekên ku wek kubar in, girane ne. Dîtin du melek ziyade dîldar. Fekirîn du meleyketê welê bi evîn, welê bi eşq, welê bi daxwaz wê di erdê ne, wek du melayketa ne. Mehpare ne lêkin avîtab in. Wek heyîvê ne, wek heşkuş heyîvê ruhnûya xwe bistînin. Ne, ne, ne heyîv. Belkî roj bi xwe ne. Mahîta, avîta bin roj in. Avîta bi roj e, meh meh e. Dildar in lê ceger kebab in. Dildar in, evîndar in, aşiq in lê welê eşqekî welê ku cegerê xwe bikin kebab bişewitînin. Yanî tiştî ji xwe re nehêlin. Eşqa xwe de heta şewatê, heta dilê xwe bikin kebab bişewitînin. Teşbîhê bi seydê nîmê bismil, bê şibhe gihane halê muşkil. Naçarî berîne ser şikaran, fikirîne ruxê di wan nîgaran. Zanîn ku ne seydê serserî ne, ser xeylê sîpahê dilberî ne. Westan û nezer kirin bi dîqet, wan hate bi qelbî rehm û rîqet. Teşbîhê bi seydê Nîmî bismil wek Teyrkê ku mirov şer jê dikir, dî ku mîjikê mirov şer jê dikir, vê cava lê bi qirka we temamî jê naket, hema damarkê jê dikin, ew heywan radibin ser xwe rê ve diçin serserî ne. Yanî şerjêkirî ne jî lê belê heta demekî welê bi ser xwe rê ve diçin, ew teyrê nîvşerjêkirî, nîvbismil. Wek wa teyrikan e, wek wa ewan e. Yanî mirov dibêje qey sax in lê ne sax in. Wek ereb dibêjin we teyru yerqusu mezbuhan minel elemî. Wextê tu heywana şerjê dikî mirov qey direqisin. Halbûkî ji elemê direqisin ne ku keyfa wa tê direqisin. Ev jî wek nîv bismil in, nîv şerjêkirî ne û bêhiş in, hereketa dikin herekên bêmane. Bê şibhe gihane halê muşkil, halek muşkil, halek se'b, halek girift, halek mirov çarê jê nebîne bi ser wa de hatine. Naçarî bezîne ser şikaran. Ev her du melek bezîn çûn ser va nêfçîra. Wey xwe re nêfçî qebîl dikin. Çûn ser her du termê wa yên tacdîn û me. Fikrîne ruxê di wan nîgaran, fekirîn rûyê wa, wa her du me'şûqa, nîgar me'şûq e, dildar e ya mirov dilê hijê bikin, dîlber e. Fikrîne ruxê di wan nîgaran, fekirî ruhê wa, fekirî ser û çavên wa, zanîn ku ne seydê serserî ne, gola ev nêvçîr in, lê wele ne nêvçîrên serserî ne. Ev ne la ele te'yîn aşiqên beredayî ne. Ser xeylê sipahê dilberî ne. Ev bijare ne. Ser siwar in. Ser siwarê ser siwarê hespên hijêkeran in. Yanî aşiqa ji nijda aşiqa Ji refa aşiqa ev sersiwarê we aşiqane ye we dilberane. Ev ne hema rastgel e, ne nêvçîrker e, ne nêvçîrkên ketî di davka me de. Ev sersiwarê eşqê ne. Di eşqê de, di zîrwê de ne. Westan û nezer kirin bi diqet. Westan sekinî ser serê wa, berê xwe dan wa. Wan hate bi qelbî rehm û rîqet, qelbê we rehm ketê, tenkayî ketê, ravîn ser xwe hatin yanî bi wa rehm li wa kirin, dilê wa bi wa veman. Wan hate bi qelbî rehm û rîqet, westan û nezer kirin bi dîqet, sekinîn û nezera xwe pir dîqet fekirîn rûyê wa, wan hate bi qelbî rehm û rîqet, qelbê wa jî rehm pê de hat, qelbê wa tanik bî. Qarşiyê we de, li hemberê we de rehma û gel we hat. El qiste ji husnê wan xezalan, rehmek kete qelbê wan riwalan. Sirra dilê wan bi hev teelluq, nûra ruxê wan bi hev teeşuq. Mekşûfî terîqê aşînayî, Ruhan qe nekir ji hev cudayî. Yek rengî sirfê alemê xeyb zahir dikir îttîhadê la reyb. El qissa bi kurtayî ji husn û cemal û rewneq û xweşkayî û xweştiviya va her du xezala ku Tajdîn û Mem in. Rehmet kete qelbê wan rûwalan, rehm ket qelbê wa her du rîsûra. Xeddê rûyê wa hinarkê rûyê wa sor, rehm ket qelbê wa hertka ew jî ku zitî û zîn in. Sirra dilê wan bi hev teelluq. Sirra dilê her du terefa bi hevdu ve man, nûra ruxê wan bi hev te'ennuq. Nûr ha ku ji rûyê wa çi te'ennuq hevdu kirin, êk du bay em bêjîn sarmaş dolaş bibin, ew aninde ruh wextê ruhî peyda dike bi hemkûfê xwe Êk du ve xwe digirit, pev du ve man, mekşûfê terîqê aşînayî, wek rêya ku her kes dizane, ew rêya ku her kes pê dizane aşîna ye, sirra dilê xwe eşkere kirin, ruhan venekir ji hev cudayî, ruhên wan ji hev du cuda hêdî nebîn, yanî hev du ve man, qelben dilê xwe dan hev. Qelbê xwe dan hev, işqa xwe dan hev. Yek rengê sirfê alemê xeyb zahir dikir îcadê la reyb wekî alema xeybê derêxistin ji derve zahir kirin îcadê la reyb bê şek bê şubhe vîn û evîndariya xwe ji hevdu re derêxistin ji derve. Hubbê we kirin bi hev giriftar, husnê we kirin bi hev telebkar. Te digot ku çi qalib û çi meqlûb, her çar çi talib û çi metlûb. Bê şubhe yek in çi ten çi erwah, ew muttehid in çi can çi eşbah. Hubba di dilan wekir hîla helawet, buxda di dilan wekir edawet. Hubba we bi ji wele giriftarê vê evîn û eşq û evîndarî û dildariyê bîn. Husna we welê teleba êkdû kir, husna we xweşkatiya we welê bîn lazim û melzûmê hevdû. Bi hev ve hatin girêdan ji hev ne cuda nebîn. Te digot ku çi qalib û çi meqlûb, çi cesed û çi ruh. Her çar çi talib û çi metlûb. Her çar çi daxwazker û çi yê tê daxwazkirin. Aşiq û meşûq, evîn û evîndar bê şubhe yek in. Te digot qey yek parçe ne, hêdî xilas. Ev 20 sal e, 30 sal e bi hev re bê şubhe yek in, çi ten çi erwah. Çi cesed, çi tenê wa, çermê wa, laşê wa û çi jî ruhê wa. Ew mutehid in, çi can çi eşbah. Can û beden û ruh. Her du bi hev du mutehid bîn. Yanî eşqê wekir tesîrek hewqa mezin li wa kir. Bûn yek. Bûn yek yanî. Ti ferq ji wan neman. Dilê xwe dan hev, qelbê xwe dan hev, rihê xwe dan hev, vîna xwe dan hev. Hubba di dilan wekir helawet, ew vîn û eşq û evîndariya dilê wa hewqa şirînayî zêde derêxist derve, buxda di dilan wekir edawet, buxd qelbê wa de nema kir edawet yanî Hêdî hijêkirinek hew qas çêbî, hêdî ti nexweşî di dilê kesekî de nemîne yek ji wa bê şibhe, bê şik, bê şibhe hemî bîn aşiq û meşûqên hevdû û hêdî wek can û dilê wa giha hevdû, ten û qelb û qalibê wa gihan hevdû û hubbê welê eser li wa kir wek yek cesedî li wa hat. Ne fehm û xîret, ne eql û ne hûş, gerbûne li ser zemînî methûş, em carek dî dixwînin. Fîlcumle ji eql û canî têr bûn, fîlhal ji dûr ve her du gêr bûn. War her du firişteê di kubar, dîtin du melek ziyade dildar. Mehpare ne lêkin avî tab in, dildare ne lêk ciger kebab in. Teşbîhê bi seydê nîmî bismil Bê şibhe gihane halê muşkil Naçarî bezîne ser şikaran Fikrîne ruxê di wan nîgaran Zanîn ku ne seydê ser serî ne Ser xeylê sipahê dilberî ne Westan û nezer kirin bi diqqet Wan hate bi qelbî rehm û riqet. El qisse ji huznê van xezalan, rehmek kete qelbê wan riwalan. Sirra di dilê sirra dilê wan bi hev teelluq, nûra ruxê wan bi hev teeşşuq. Mekşûfê terîqê aşînayî, ruhan qe nekir ji hev cudayî. Yek rengî sirfê alemê xeyb zahir dikir îttîhadê la reyb. Hubbê we kirin bi hev giriftar, husnê we kirin bi hev telebkar. Te digot ku çi qalib û çi meqlûb, her çar çi talib û çi metlûb. Bê şubhe yek in çi ten çi erwah, ew muttehid in Çi can û çi eşbah. Hubba di dilan wekir helawet, buxda di dilan wekir edawet. Belê bila îro ev qas bes be. Heta carekî dî înşallah em bigihin hevdû tev de bimînin xêr û xweşiyê de. Melûm carekî dî jî hê jî em behsa vê eşq û vê evîndariya xeddar dikin. Vêca ev eşqa he ka çawa dibe eşqa îlahî. Ew ji eşqa heqîqî, ji eşqa mecazî wê çawa derbas bibin eşqa heqîqî ve beş û bêlimên ku tên de em ê behsa wê bikîn, dîsa tev de bimînin xêr û xweşiyê de.